مسلمان عراقانی قتل کرن بگلک جورین ظلم و زورداری رب روح هشتن و ماروز اسکنجیان هاتن. ev yek jî qîm nekin rêveberiya Myanmarê û çeteyên Budîst bi 10,000 Müslümanên Arakanê mecbûrî koçberiyê kirin. Aniha jî piştî darbeya eskerî şerê hundirîn dest pê kir, ji ber qatliaman tevlihevî û qirîz pêk hat. Temsîlkarê taybeta Myanmarê Netewên Yekbûyî, Christina Şener Burganerê daxuyanî parve kir. Di beyanê de hat îfade kirin. Di hefteya dawîn de pevçûnên di navbera artêşê û komên dijî darbê de zêdebûn û wa axivî. Ez rojane bi aliyan re daxivim û rewş çûqas ne başê ez ji devê wan dibihîzim. İnsan birçîne, ditirsin û tev hêviya wan tunenê. Burgunerê wiha dewam kir. Ji ber pevçûnên li heremên navend û ên li ser sînorê Çîn, Tayland û Hindistanê heta niha 175,000 sivîl ji cî û warê xwe bûn. Fransî 10,000 kesî jî terka malê xwe kir û xwe spartin sînorên Hindistan û Taylandê. Burgunerê got qrîza li Myanmarê dibe pirsgirêkeka heremî dibe müdaxele bêkirin. Artêşa Myanmarê piştî îddiayên ku di hilbijartina hejdê mijdara sala 2020 de hîle hatiye kirin ragihandibû ku ew ji bo salekê dest dane ser rêveberiya welêt û di yekê Sibatê de artêşê darbe kiribû. Artêşê serokê welêtê niha û wezîra karê dervê jî di nav de gelek rêveberên partiyên îktidarê binçav kiribû û salekê rewşa derasayî îlan kiribû. Di şeşê Sibatê de gelê Myanmarê bi daxwaza demokrasiyê dest bi xwe pêşandanan kiribû. Heta niha 872 kes di nava xwe pêşanan de hatin kuştin. Li welê li aliyakî çalakî dewam dikin, li aliyê din jî mahkemekirina endamên hikûmetê di mahkemeya eskerî de dewam dike.